Me berê mehed meheda finûn ve xwendibû li cem dewletê. Timî wilo wek hilmkî ji min re bû ino ez kuliya finûn bixwînim. Piştî zarok mezin bûn û wilo dî guva cema Rojava zanîngeha Rojava qismê kuliyet finûn Cemîlê vekirî. Rabû ê malê jî mişeceandin got her ev çiqasî te tu dixwazî bes tu kuliya finûn bixwîne her bixwî. Min çar sal e li cema Rojava xwend. Ez xericîm ez rastin li mehedê eyînî. Mehed jî destpêka yê bû neh vedikirin. Ez li vê dekê eyînîm û tlabên me hatin hinek jê hîwayeta warisim bû hinek jê nerisim bû. Bes min gelekî ez bi war mam û min hişt hijê bikin. Ji ber ez hijê dikim min dixwest ew jî hijê bikin. Ê got kêfa wa jê nedihat jî min wilo gelekî bi war da û stand û hêdî hêdî ez bi war mam qelem xist destê wa di wilo heta got ew jî elimîn û maşallah yanî ez gelekî fexûr im bi wana bi tilabê xwe. Ev du sal ez bi ware me. Gelekî pêşketin û îsal me mered ji war çêkir yanî ê gog hatin li mereda wa û lewhatê wa jî nerîn gişa gişa got ku wela gelekî xweşik û bêtir kêfa min hat û bêtir kêfa wa hat û ez ez gelekî ez ana ka wilo mişeceim ino tilabê ku gibê wilo yanî wilo bi kêf wilo hij resim bikin û derkevin. Ana em dirin stacata tlabê me dirin stacata jî em dirin medarisa wilo yani wilo li vê dekê elimîne wala risim ma çi ye ma dak terfîhî ye gelekî îhtîmamê nakine. Em tlabê xwe eliman ku gibihêlin ev zarokana jî hij hijê bikin. Yani tişkî xweş e xem nake bera bixwînin jêhatî bin herin yani tib bixwînin hendesata bixwînin tişta bixwînin. Bes nû fen tişkî esas. Sala 2021 ve bû meheda me. Tlabê me yê finûn dor 50 talbî bû. Ê sala ewilî par. Hinek ji wa bin ketin, hinek ji wa dev jê qeriyan her yek û çû cîkî de. Ana 25 talbê me mane ê sala didwa. Bes ê sala ewilî 45 talibê me hene. Ê sala ewil 45 talib in. Hinkî zehmetî hebû di mewada de. Mewad ji me re hinek hatin bes kêm bûn û ev îxtîsasê me çilo ye eno gelek mewad ji war lazim. Yani tlabê me bi rastî gelekî xesirîn û elwanê zeytî bihane û îtarê xeşebî çêdikin û qimaş û heta bi qelema risas jî elwanê xeşebî û meî û dîsa karton kanson yani him li beled jî tune bû. Carna jê tiştên me ji wa dixwestin diçûn beled jî digeriyan tune bû. Kemiyak edewat ji me re xirad ji me re anîn yani vêdekê bes hindik bûn têra tlabanê dikirin. Bes tlabê me bi rastî gelekî ji bêrîka xwe de tînin û em dixwazin alî wana bikin. Bi Xwedê ewana jî kê yanî hebûn ê hijê dikirinê û hebûn yanî ê ku zanîbûn birsiman dana bes kesî wana neşeceande û ser in wala birsimîn. Bes piştî wilo em bi war man yanî ev du sal em bi hev re ne wilo ana tlabê me yanî ez bi kes ji wa tîne yê hij risim nake. Û ew jî mşecein dibê em dakevin medarisa em va zaroka yanî wilo biellimînin ew jî biellimin û kêfa wa jêr bê yanî zaîme li cem me risim tişkî gelkî xweş û esasî yanî eno yek zanibe bi risimê. û ez hatim peymangeha amadekirina mamoste ji bo ez bixwînim refa wêne. Ez di sala kengî 2020 teqrîben ya 2021 em belişîn ez hatim meheda meheda resim. Ew jî destpêkê min zanîbû bi resimê hêdî hêdî heya ez ez elimîm ez fêr bûm bi alîkariya mamoste Resmiya û mamoste Ehmed hêdî hêdî min xwe elimand xitwe bi xitwe heya ez fêr bûm û ana vî salî me me'redî jî vekir û em çûn me'arida jî em çûn Hesekê û me'rida ayê cam'a û ana ême hemû her yek uslûbekê wînî xas jî heye û wexta em gişt digihên hev uslûbekê gelkî xweş ji me re derdikeve. Sala a duyemîn e ez dixwînim. Teqrîben ino hindik may jî em xelas kin em bawername xwe a destçûnê jî em xelas bikin û em bidin. Û wekî dî jî em mamostê xwe gelkî kêfxweş in ino em dersê xwe gişik bi ekmel wecih em dibin. Yanî ino mamostê me me dielimîne hemû xitwata ku em bixwazin. Û gelek tiştê din jî hene ino wek mamostê me ino wek ku alîkariya me dikin gelkî jî mir dikin. Yanî ino em karin bêjin ino em hatin vê dekê em yanî diebirîn çi tiştê nava me dihebe em diebirînin. Bi xîlalê va lewhetê ku em çêdikin. Wekî dî jî gelek karê dî jî ku em dikaribî bikin bi heriyê nehed em wê jî dikin. Yanî ew jî bi îşrafa mamoste em gelek karê xwe bi xweşikayî em xilas dikin. Sefa yekê di têbîna muxta mamoste dihat ku min dielima dijî çaxê ji ez elimîm. Mewhîbe cem min hebû bes ino mamosteyê min alîkariya min dikirin bes piştî ku dibistana xwe min xeyîrand mamosteyê min nema alîkariya min kirin. Bes e hêdî hêdî ino karibê ji bi ew mewhîba min jî tefiya. Ino mamoste tune bûm saedan bike ku karîbim ez xurttir bibim. Piştî sefa heşta hefta wî çaxî min dîsa medresa xwe xeyîrand mamosta min alîkariya min di wî çaxî dikir. Lê ino rismê min gelekî xweş dikin. Musaedan bi gelek cîha kir ino carê navê çî ji min re hediyê danîn ji min rismet danîn. Defter ji min re danîn digot ev hediya te ye. Ino her rismê ku min çêdikir jî ino bi ştegaliyê xweş min dişecea. Û hêdî hêdî ino piştî mezin jî bûm û ev qud yanî çîk mir yanî çi ji te bêjim ino mir xurttir bû te fêm kir ji min. Ino ca ez jî hatim vê dekê ino mecal ji min re vebû ez hatim vê dekê min xwend û mamosteyê min jî alîkariya min kirin. Elhemdulillah ino lewhatê ku ez çêdikim mamosteyê min ji min radiye. Ino lewhat heseb ew cemaliyetê ku tê de hebin bi cezibîn ez çêdikim. Yanî ez nikarim bieyînînim bê wele ê çi xweş dikim. Bes ino ê gelkî ino ana ku bi nav û deng in ew lewhatê ê dayika ku em dirisimînin. Ino xelfiyekî navê çî filiklolî kurdî em wanakê em çêdikin ew gelkî xweş dikim dizebite. Ino tiştek em em dixwazin çêkin çêdibin me re. Û manzar tebîa jî ew jî ino bajarê me tebîa gelkî lê tune av gelkî lê tune. Bi ku xwendekarê me çêdikin av û tebîa çêdikin war gelkî dizebite. Yanî ew şiûrê way vala ku tune yê vala û heta dadigirin. Ana ke wek elwanê zeytê te dihesibê tu rih tê de heye. Ana elwanê rsas erê ew jî xweşikî cemaliyeta wê heye bes tu dihesibin tişik jê kêm in. Elwan bêtir heyatê di bêtir in û tu dixwaze tu biebirîn pê ew musaide bi te re. Yanî wek ku ew dihêle ku tiştê nava xwe tu derxe ez bêjim rsas ne wilo ye. In û îca ez waqin her fenan û kêfa nake şikilkî ji elwana re tê. Yanî hinek hene rsas tifedilîn ser elwana. Bes in û el efdalîye elwan in bêtir in û îhsasê dide te. Ke nisbê ji fenan re yanî. Rîsale ji war inu nesekinin. Çiqa mamoste ku alî wan neke, ehlê we alî wan nekin bê ew nesekinin. Inu di çi mecalî de be heta ser dîwara hûn karin birismînin. Inu nebê wele îdde tune ya mesen bê tişt tune mire. Yanî bi tişkî besît em karin bi lewhakî çêkin ku alem giş pê biştexilin. Yanî bi qelem kir saz ku ah bes ah wilo be em karin hemî tiştî pê çêbikin. Yanî ne hesran îdde sax bi te re hebe heta tu birismînin. Ev te ewa navê çî di haciza datîn pêşiya xwe bi te re wa. Yani tişkî basît dikare gelek tiştê xweşik çêke. Ekîd ez azadiyê ji gelê xwe dixwazim. Lewhatê ku ez çêkim ez û hevalê xwe ku nû navê wa derkeve. Ino hewa tiştekê bi vî tenê dixwazim. Ino lewhatê me derkevin, ino alem giş me bibîn bê em çawa çê dikin. Lewhatê me çi ne, çi di nava me de ye. Yanî hew ji xeyrî wilo em tiştekî naxwazin.